Hekê min didinê bila min bidinê min nedinê min ê soz û peymane da pêre diçim herê lê revayandinê Heywax li min heywax li li min dîsa mola ya min ê. Here nayê Ehmedê mala Mûsa ya lê lê tembûr bonê. Were tizbê destê wî de ya lê li qehrê lê bonê. Xwedekê ya lê pismamê min e ku ji ser xatirê min kevne jinê ya lê min ê mêrê lê setmê êranê. Hey wax li min hey wax li min dîsa lê mala ya min ê. Here ya lê min got hatma eydaya lê bi qurbanê. Here min ê keç û xortê me mesiya ya lê çonerên li vedîlanê. Yadê pismamê min ê ma xede xwedê zanê çek û sîhî yadê mane koşê lê wê eywanê. Herê yadê îro min ê serê çavê xwe dî lê êsî êrdanê. Here heywax li min heywax li min lê mala min ê. Here heywax li min heywax li min dîsa yadê mala ya min ê. Hewe demek serê hijêkirinê hatiye çêkirin. Hij hevdû kirine nehiştine bigihîjine hevdû. Pismamê kuştine henî ser wî qasî ev stran hatiye gotin, hatiye çêkirin. Ez jî henî ez dixwe ew kam de wisa tê gotin ez dibêjim wisa çêdibe wê ye. Henî ser hijêkirinê ne gihatine hevdû kuştine Sebê hatiye gotin û çêkirin. Enî ne ya niha ji ji ewilî ve enî qasî bîrewerî xwe bûme enî zanim ev stran heye ha. Enî ne ya wê hevala me ya çopê heye ya kevn ev strana kevn e dengbêjê kevn gotin ev dengbê ev stran. Enî ji xwe me zanîbû me ji wê jî taze seh kir me ya wê enî ser hejêkirinê ev tiştî hatiye kirin ev dengbêjî. Ev stran hatiye gotin. Navê min Nayla Tuncer e. Roja ez zarok bûm heta li hanê nû hema her min ji xwe re bes xeberê gotî hema evce got kê çi bêjê hola hema Rabî Elmê min dê fêm kir got teqe bê serê me jî dibêjim ji xwe re. Ez hinî û li hew qas pêmê min ji stranê êdî niha nav sala ve em çûne ez bêjim deng jî biçekî kêm kiriye lê henî dîsa jî tişta tê bîra min ez werê bîrim ez dikarim bêjim. Ez wê ez dibêjim. Hinî em hevalên me wekî got Bes hevalê me dengbêj bêje em jî ji wa digirin bes xeberê carekî mû ku berê ji hevalê jin re dayîka re em ji wa re pêşkêş dikin em dibêjin. Enî me wisa girtiye. Enî zarokî be ez min digot lê ez bêjim hewqas heqê min kesî destek neda min ez bêjim wila derkeme televîzyone derkeme nav toplima nav civîna civata nav bes xeberê ez bêjim ew tine bû kesî desteka min wisa tine bû. Min daxwaziya min ew bû ku ez bêjim wa Ez bi me derkeme ser dika derkeme ser besa televîzyona ez ji xwe re ez jî bêjim hema hewqas ewka min tine bû heqê min tine bû di malê de min riya min tine bû vekirî tine bû min dixwasta ez bêjim çênedibû ez niha vê cawekî ku carekî em diçin deverekî ez dayika re ji mal de ez ji xwe re dibêjim. Ez wisa min egirt yanî ez nexwe yê gotî ji zarokî ve nî dengê min baş e nî ez dibêjim. Ya bi tumê hozana jî em dengbêjiya wa di godarî dengbêjiya wa dikin. Çimku hemî jî yê me ne, em daxwaziya me ji hemiya re jî ku bêjin ji bo gelê me, ji bo hemî vê dozê dawê dibêjin, em jî ji wa sihet dikin, em jî dibêjin, em ji hemiya jî hez dikin. Hevala Şîrîvan, Canê, bes xeberê hevalê yê wilo Çopê ew, hevala Çopê ew deng niha stranekî wî jî gotiye, ez wê jî dikarim vêga ji we re pêşkêş bikim, ez ê wê bêjim, ew ez dikarim wê jî ji we re bêjim. Em nî wilo em zehf dengê wan me xweş e, ez keyfa min ji dengê wan re jî tê, min jî min diva henî ku min ji zarokî ve dengê bigota dengê min hingê xweş bû. Niha nav sala 55 55 salî me. Niha tu bikî nekî dengê min ne wekî cêhilî û gênc bûntiyê de ne we. Em dixwazin min henî ji ewil ve dest pê kiriban ew çêbû. Zarok çêbûn, mal çêbû, gotî emrê zilama zêde ye, gotî Zehf baskiyê dine ser jina ewil em newê xwe ji wa tevûle bidin. Niha em bêjin baskî ser me çûye na wila neçûye eynê û baskî ye. Em ne destê xwe de hê jî em ne destê xwe de ne ha. Em hê jî bin emrê wa de ne. Erê bila me hevdû bin. Ya çiqa ewa rehetî dixwazê, ewa ji derve dixwazê jiyana xwe rehet dixwazin. Me jî em hevalê jî em jî dibê bila jiyana me wilo xweş bê, rehet bê. Em jî serbest bin, em nav civata topluma de bin, nav bes xeberê em dixwazin wilo em nav de bin hanî em wisa dixwazin. Hem mala nav zarokê xwe de, nav zilam ba zilamê xwe, ba hevalê li ku bê bila li wir bê. Em daxwaziya me ev ji zilamê me, hevalê zilama ev hene. Em jî dibê wey wa bin ha. Çiqa wa rehetî û jiyaneke rehet dibê em jî wê dixwazin, ji wê jiyana rehet dixwazin. Ji zarokî ve enî ez piçûk bûm, enî ez bê 10 salî bûm heta niha her min digota. Min ji xwe re digot, înê ez bêjim ketim mitbexê de min firaqê xwe bişûta, min îşê xwe bikira, ez biçûma giyamiya çormolê min digot. Hema niha ez bêja niha di mitbexê de ez zaf ji xwe re dibêjim. Ez tenê me, bêhna min teng bê hema ez jî helat me dengbêjiyê. Hema çûyê bîra me ez dibêjim. Ev derd û kulê zêde ser me me dayika va hat. Em zaf em baliyê va kul û derdê zarokê xwe ne. Zarokê me gotî me dûr in û hevalê me di binê va zindana de di bin baskiyê de ne û em ewlî xêratina hevala Leyla Guven dikin. Em jî hevala wê û wê ew kê ne bes xeberî wê berxwedaniyê ne û em daxwaziya me ye ku daxwaziya wê were cî û bi tûmê silav û hurmetê me ji bi tûmê girtiya û ji hevala Leyla Guven re jî heye em silavê xwe ji wan re jî pêşkêş dikin û ji we temama re jî. Hevala ji em dengbêjiya hînga bê hinî wisa ji xwe kurmanciya hingî tedî yekî keta civatekî de dengbêjî kiribana ji xwe re gotibane. Niha jî ev gencê me ev hevalê me yê ketin dengbêjiyê ketin çûne ser dika ser dengbêjiyê dixwazin dikin hemî ser vê dozê vê dawê vê û vaza vê welatî û vê derdî û va kula enî ser va dengbêjiya xwe dikin. Hewqas hingî dixwazin em hemî jî dixwazin bi tûmê dayika genca jina keça kura em hemî dixwazin ku em ser doz û dawa xwe û ser welatê xwe em her tiştekî em ji re dengbêjîkî bikin. Em dengbêjîkî bikin. Daxwaziya me ev bû ya gencê me û ciwanê me hemiya ev e. Hinî ji bo vê doz û vê dawê û ji bo vê pêşketina xwe dixwazin wekî gotî dixwazin her daîm nav ser dika û hemî devera pêşketî bin. Hevalê me yê genc û ciwan. Bes xwe yekî ez dibêm ez dengbêj bûm çûma civatekî civat dar bû hazir bû ê bi gota kanî hevalê me yê dengbêj kanî kî zanê dengbêjiyê bikî bes xwe ez dibêjim wan min ji wan re yek dilo gotibane ênî henî ci çi biketa dilê wan ew digotin çi dilê wan de bû ew digotane bes xeberê şerek çêbana bes xeberê hineka li hev xistibana ser wê şerek dengbêjîk dikirin hineka hevdû bes xeberê ji keç û kur hevdû bibirana ser wê dengbêjîk de kuştinek çêbane ênî we bû dengbêjiya hingê we bû ha ya ewilî. Niha bêga em zanê hemî ser çi çê dibe, hemî ser vê welatî û ser doza me û ser zarokê xwe û ser em ser vê yê niha çê dibin. Hema yê hingê hemî kuştin çê dibû, bes xeberê şer çê dibû nê ser va şera dengbêjî dikir tê ew bû, ser va çê dikirana. Hevalê ja wileyî wekî gotî ewilî niha ji xwe ne wey hevdû ye. Hinga vê jin kolê mêra bûn ji xwe. Wekî gotî nikaribûn li civata mêrekî bisekinin rûnin anî guhê xwe bidine dengbêjîkî, dengbêjî ne serbest bû, yasak bû ji hevalê jin re, jin nikaribûn nav civata de rûnin, rê heq nedidana, mafê wan tune bû li revena. Hinî em jin her kolê mêra bûn. Niha îro dirênî jin û mêr eyn wey hevlê hatiye di ewka dengbêjiyê de. Wisa pêş ketine. Ê niha wekî gotî em bêjin çi wila kê bikar bê ji xwe re bikar bikê dengbêjiyê bikê baş e jî em dixwazin jî dengbêjê me zehf bin, ozanê me zehf bin, gotî stranbêjê me zehf bin, ser civatê bêjin, ser gotî çi be dilê we de bê bikar bê ji xwe re bêjin baş e enî em dixwazin. Wekî gotî hingê û bêga ne wekî hev e. Hingê tiştek her tişt yasak bû jinan re. Jin heta êvarê ku di malê de bû an çolê bi şixulên batan ketan malê de jî eynî ew koletî dikirin û ji xwe çol hemî hemî îş barê milê jina bû. Jin zarok dixweyî dikirin bes xeberê hundirû hemî tebû zaroka behra me bû. Bes xeberê niha em dîsa em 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 tikî baş bûne. Dewla serê serokatiyê û û bê doz û dawê em pêş ketine em zaf pêş jî çûne. Hinî emrê wa heye lê dîsa em em wekê wa nakin. Em jî em bê wekê we em jî wekê we çiqas rehetî û jiyaneke rehet dixwazin ûn ûn da ûn ûn bêjin bila canê me rehetî em jî dixwazin. Henî çi me we divê me jî wekê we ew rehetî û dengbêjî bê. Hinî nav civatê vebê, nav topluma de bê çi bê em jî daxwaziya me ew e em nava de bin. Got riya me em riya xwe em bikaribin do qeweta xwe em ji xwe re vekin em bikevine nav xwe de. Îca hinga vê newê bû. Hemî tişt yasax bû. Hemî tiştê jina yasax bû. Newê bû hendek bêjî, newê bûn herin nav civata mêr. Misafirek dihata em li odekî bûn ewlekî bûn. Digot bila mêr jin newê nav mêra de. Yasax e eyb e bila newê nav mêra. Hewqasî mêr jin kole didîtin. Wilo enî jin tiştê tima pê jinan tune bû li ewilî. Niha dewlet serê bê doz û dawê jin pêş ketine û îşxla em ê pê jî herên, em ê bi ser jî bikevin û em ê bi ser jî bikevin, em ê ji bin vê zilmê xwe xilas bikin îşxla, ev zilma hanê îşxla bi ne bi domê ye, em ê xilas bibin û serketin ya me ye û em xêratina wê ser teva dikin û ev tê me çavê hepsçiya temama heçê di bin zilm û zalimiya dewletê de bê, em tê me çavê wa jî bi tûmê girtî û hepsçiyê xwe. Û em silavê xwe ji hevalê xwe re jî şeynin yê dî û ji serokê xwe re jî em şeynin. Were çiya bilind e tena binê tena binê hêlê tena binê Keçelînê min got ku sar bûne naqetînê naqetînê lê naqetînê Were min ê sond xwarê ser çavê te reş û belek Ti car tu dilo lê nahebînê lê nahebînê Were keçê li wa terî li wa terî li wa terî. Pir be demî lê pir be demî pir me demî Here keçe çend min û te bike neqiya çend min û te şehid bê Were deşt û zaza ça û banî ça ku banî lê ça û banî Were keçê pazî zozanê me çêradî me çêradî. Hawar felek, hawar felek, te ji bîr nakî min çavê belek, ev canê min bibin gorî, hewaran wan tawsê melek. Hawar felek, hawar felek, Te ji bîrî nakîm çavên belek, ev canê min bîbên gorî, hewaran wan tawsê melek. Ji Cizîrî bi heya Wanê, hemî axa Kurdistanê, bi xwînê hatiye avdanê, xwîna xwîcikan bêrîvanê. Hawar felek, hawar felek, te ji bîr nakîm çavê belek, ev canê min bîbîn gorî, hewaran wan tawsê melek. Tu Kurdistan welatê me ye, ciyê bav û kalê me ye, ew şahî wilayîqê me ye. Kurdistan welatê me ye, ciyê bav û kalê me ye. Ew şahî vilayî qêwmeye. Hawar felek, hawar felek, te ji bîr nakî min çavê û belek. Ew canê min bibin gorî, hewaran van tawsê melek. Bila hemî malê û me bê, bila hemî li milê me bê. Me roja ev tiyê û bimrî, em ê bê cî û bê war bin. Hawar felek, hawar felek, te ji wî nakî min çavê û belek. Ev canê min bibin gorî, hawara min tawsê melek. Hawar felek, hawar felek, te ji bîr nakî min çavê û belek.